بلێتە مەشەوانین هێژان لە تورکیا ڕێفۆرم چاکسازی دوواری حقوقیدا دوواری دەموکراسیدا دوواری ئابووریدا تایبەت جی دپرسا کوردە گەل و ڕاستیەکە یان خەیالێکە divê پرۆسەیەدا çavdêrê siyasî Fethullah Elçî li gel min e ji Stenbolê dem baş kekê Fethullah kek Fethullah li Tirkiye behsa proseyeke reforma tê kirin lê di heman demê de kiryarên desthilatê got pêk tîne bahweriya bi reforman jî gelekî lawaz dike nirxandina te bigirim gelo pêkan e mümkün e di proseyekî wekî îro de reform li Tirkiye pêk were. Silav rêz beriya her tiştekek Cemal ve ev derfe damek û em nêrînên xwe bînin ser ziman ya rastî wextê ku mirov rewşa Tirkiye dîne berçavan reform wek yani ser devî ba tên gotin lê bez aliyê pratikî gelekî zehmet e hûn dizanin ku îro vêga vê li Tirkiye wextê ku yek di aliyê yasayî aliyê hiqûqî û mafan de wextê ku dixwaze tişna bêje gelek yani belatên serê wan pêşiya wan tên birî nahêlin ku fikr û ramanên xwe jî bînin ser ziman yani bi vî şeklê eger ku yani ji aliyê fikrî de eger çi serbestî tu nebe çawa wê ji aliyê hiqûqî ve yasayî ve û ji aliyê demokrasiyê ve gavên baş bêavêtin ev ne mümkün e yani bes serdevî tên gotin ji aliyê pratikî ve gelekî zehmet dixwaye. Kekê Fethullah na astengiyên li pêş pêkanîna reforman duwarê hiqûqî duwarê demokrasî duwarê aborî duwarê pirsa Kurdê jî ku birînên Tirkiye ne birînên giranên Tirkiyeyê ne çi tişt dibine rêgir got Tirkiye ne amadeye van reforman pêk bîne? Kek Cemal ya rastî devleta Tirkiye û hikûmeta AK Partiye yani lazım e ku hemû tirsên xwe danin aliyekê û rastiyan bînin berçavê xwe yani rastiyên vî milletî rastiyên milletên di nav dewleta Tirkiyeyê dijî lazim e rastiyê we bînin ber ziman yani wextî hûn dizanin ku serokkomar Birêz Tayyip Erdogan dibêje pirsgirêka Kurd tuneye û me pirsgirêka Kurd çareser kiriye rast e û nêrînên wan e yani ew bi nêrînên xwe va tişta dibêjin lê bes lazim e ku bê van pirsyara jî Kurda bikin bêjin gelo pirsgirêkê heve hatine çareser kirin an nehatine çareserkirin lazim e van pirsyara bê di bajarên Kurda de di nava Kurda de va pirsyara bikitin yani wek min serê de gotî bi devî dibêjin ku tu pirsgirêk tunene lê ji rastiyên milletî dûrin yani ne bes hema di nava Kurdan tenê de wextê ku di bajarên Tirka jî wextê ku mirov dipirse min mirov digere mirov dizane ku gelek pirsgirêkên milletên di nav dewleta Tirkiyeyê de dijîn gelek pirsgirêka we hene lazim e mirov xeber di nava meydanê û pirsyara jî gel bike kekê Fethullah dixwazim wê pirsê ji te bikim niha ew babeta te girtî desta destpêkê de em pirsa Kurd bigirine desta yani pirsa Kurd nîne dinya hemû dibêje di pirsa Kurd ya Tirkiye ya ku pirsa wê Kurd herî mezin heye dibe pirsa min tuneye gelo ev yek çi qasî teqebûlê rastiyê dike niha pirsa Kurd ji platformên siyasî Washingtonê bigire heta Nairobiya Afrika ji Moskow bigire heta Pekîn ji Brüksel bigire heta Buenos Aires herkes rastiya pirsa Kurd li Tirkiye zanî Tirkiye rastiya pirsa Kurdî bi rastî nizanê kekê Fethullah yan jî ev nêzîkahiya fobîzm û metirsiya dewleta Tirkiye ye. Bele kek Cemal yani tirsiyek heye yani dibêjin ku eger ku em yani pirsgirêka Kurd çareser bikin gelek din ve kür biçe û dûr biçe lê bes ne bi wî şekliye yani ez wekî yani ez jî Kurdim wekî Kurdekî serbixwe yani ez negirê dayê tu aliyê siyasî me aliyê tu îdeolojiya ez negirê dayê tu îdeolojiya me jî ne aliyê tu rêxistinên siyasî me jî wekî Kurdekî li Bakurê welat ez dijîm yani pirsgirêka me heye yani ez tiştekî gelek hêsanî ji were bêjim
yani dibêjin pirsgirêka Kurd tune lêbes îro vêga vê zimanê Kurdî çima ji aliyê yasayî ve nayê teqebûl kirin û ji aliyê yasayî ve gavên baş nayê avêtin. Yani eger ku yani çi pirsgirêka Kurd tune be çima ji boî perwerdehiya zimanê Kurdî dibistan nayên vekirin, çima kolej nayên vekirin, çima gavên baş nayên avêtin. Yani eger ku gelekî zehmet e, yani em yani ji wan dixwazin em dibêjin ku eger ku hûn dibêjin pirsgirêk tune ye û hûn jî hûn naxwazin çareser bikin, derfetê bidin Kurda, Kurd û xwe gelek îmkanên we hene, derfetê we hene, karsazên we hene, xwendevanên we hene, derfetê bidin me ji aliyê yasayî ve hûn pêşka me vekin, çû qedexeya nedanin پێشیامە ئەم و خوا دikarin ji xwe re dibistana vekin, em dikarin koleja vekin. Çunku wextê ku yani wekî hûn ji dizanin çend zanîngehên dewleta Tirkiyeyê beşa zimanê Kurdî heye rast e lêbes wextê ku ew kesê ku diçin dixwînin, wextê ku diqedînin bêkar dimîne. Yani çû tu bêjî ti aliyê fermî de çi awahiyan de nayên cihkirin. Kekê Fethullah niha gava ku mirov li rastiya desthilata Tirkiye temaşe dike. AK Partî di hev peymaniyekê de di ittifaqê de li gel MHP. MHP partiyeke nijadperest ku li gor pîvanên demokrasiyê ji xwe partiyekî wisa nikare di qada demokrasî de bi awayekî legal xebatê bike li Ewropa partiyên wisa têne qedexekirin ji ber ku nefretê di nav civatê de ava dikin, dijberiya civatê dikin, gotinên xerab li ser beşê mezinê civatê dikin ku MHP di rastiya xwe de herdem vê yekê dike. Ne tilê li dijî Kurdan li dijî pêk hatiyên din jîn ê li Tirkiyeyê. Yani bi اتفاقا لگل پارتیکی وسا گو گلک کس جی دبیجن دیتنا MHP ایرو دستلata Türkiye jî birêvet be. Çawa dikarê demokrasî, pêşketin, aştiya civatî, konsensûsa civatî li Tirkiye pêk were. Kek Cemal wekî we jî anî ser ziman hikûmeta AKP ya AK Partiye Tayyip Erdoğan kengê ku ittifaqî li gel MHP danî ya rastî ewa dawiya iqtidara xwe anîn. Yani ew şaşiyekî gelek mezin bû îtifaq li gel wan danîn û wekî we jî gotî MHP ji aliyê gelek tiştan ve gelek nîjadperest e û tu tiştî qebîl nake bi vî şeklî mixabin Tayyip Erdoğan û hikûmeta wî dawiya xwe anîn roj bi roj vê berûhê xirabtir biçe. اگر کو بخواستن دستهلاتداریya xwe berdewam bike lazim e rastiya bîne ber çavê xwe, lazim e pirsgirêkên gel bîne ber çavê xwe li gel wan danûstandina bike û bi vî şeklî eger ku bixwaze desthilatdariya xwe berdewam bike lazim e van rastiya bîne ber çav. Kekê Fethullah ji babetekê de min dixwest dîtina te bigirim niha AK Partî kete proseyekê de berî demekî Kurd. سروک وزیری بره سروک AK Parti بخواه بره عبدالله گل به احمد داوودوغلو به احمد داوودوغلو چو پارتی یک ساز کرد بناوی پارتیا پیش روژه یک جه کادروین هری مازن این AK Parti جدما دامزران دناوی حتی ایرو کود ناو جواتی ده جیب کیمانی خودی تقدیره که علی بابا جام پارتیا دیو پیکانی نوها برانبری بلند تارنج حلوستکی نگاتیف هیا گلو به بردوامی وی سیاستا ایرو AK Parti dawiya xwe bi destê xwe nayînê nirxandina te vê babetê de dixwazim bikim. Bele bele yani bi vî awahî bi va gavan mixabin xwe dawiya xwe dîn wekû we ji wanî ser ziman Partiya Şeruj Gelecek Partisi û Partiya Dewayê ji bo çi pêwîstî pê çêbû ku ev partiya ava bûn ev kesê ku destpêka desthilatdariya Tayyip Erdoğan û partiya wî ji gelek ew wextê ku destpêkê de hin tiştanîn ser ziman gelek xwestin reforma bikin gavên baş biavêjin kengê ku ji van gotinên xwe dûr ketin ji rêhevalê wî jî ji wî qetiyan û partiya avakirin yani em dikarin vê bêjin
ایرو وگا و پارتیا پیشرو و پارتیا دواجی هون باش دنرخینن که وقت دخوازن ببن دستلاتدار پیشیا هر تشتی بره خوددن باجارن کردا بره خوددن کردا و دبیجن پرسکریکا کرد هیا و لازمه که پرسکریکا کرد بیچاره سرگرن الاساس اوشی دزانن که دستلاتداریا و به پشتگیریا کردان ته پیک آنین ایرو وگا به وقتی که اوش آنی سرزمان بلند آرنج هن گوتنین خواه پیشنیار کرن آنین سرزمان الاساس طایب اردوغان و پارتیاوی yani muhabbetin aliye ki esas ye evin he mecbure ve gave kirin u Tayyip Erdoğan mecbure ve axaftene kiri u Bülent Arınç istifa dayı MHP'ye yani MHP vandı da peşya hükümeta Erdoğan ve hatta bir şekliye jî mixabin Tayyip Erdoğan az bawer nakim ku hedi deselat Ariye bigehdes xwe û bi vakirînên xwe û bi vakirînên nebaş ve dawiya xwe bîne û em dikarin vê bêjin yani îro vêga vê ku eger partiyên nû hatibin avakirin gelek ji rastiyên gel hat dûr ketine bi vî şeklî hatine avakirin ji aliyê aborî ve ji aliyê mafên xwezayî ve gelek ji aliyan ve gelek tiştên nebaş hatine kirin ku bi vî şeklî gelek gazindên gel hene. بله سپاس بود فتحالله هلچی چاودێری سیاسی گۆی ستانبولê tu mêvanê Kurdistan bîst çar. Spas xwe ji mala we spas dikim û